Di sêzdê vê mehê de meha 11 li navçeya Çeşme girêdayê İzmirê ye li Tirkiye. Belema ku 11 penaber têda bûn li deryaya Ege yan jî îce ji ber bahozê binav bûbû ew belem mecarekî behsa wê kiribû. Di bûyerê de 5 koçber xeniqî bûn, 6 kes rizgar bûbûn. Ciwanekî Efrînî nava wan de bû, navê wî Şervan Reşo ye. Ji binavbûna belemê rizgar bû. Wê ji bo Sûriyê were dersînor kirin. Yani Tirkiye biryar daye ku jî Tirkiye derxînin bişînin Sûriyê. Tîma Rûdawê li İzmirê xwegihan de malbata wî, malbata Şervan dê û bavê wî bang li îdareya koçberan a parêz yani berpirsên wê deverê dikin û dibêjin kurê me neşînin Sûrî eger biçe Sûrî wê tiştên xerab bînin serê wî. Ev malbata Şervan Reşo ye. Şervanê 23 salî ji Cindirêsa Efrînê ye û yek ji rizgariyên belema penaberan e ku li deryaya Egeyê noqê avê bû. Vê kar bû, bu babaskeya em derbû. Şervan li gel 5 penaberan bi sax û silamet ji deryayê rizgar bû. Lê niha ew bi metirsiya vegerandina bo Sûriyê re rûbirû ye. Dayîk, bav û her du keçikên Şervan bang li îdareya koçberan a İzmîrê dikin ku wî dersînor nekin. Kartın nebû, iştin nebû, mecbur yani. Xelkê mero girvê derê çi bixwe, çi vexe yani. Çi zehmetî yani. Yani her tiş ser me yani biha bû. Gu baba ez herim 6-7 mada ez te jî û diya xwe jî birê xwe mêrvan ez ê bixwara wera kim yani. Ez dixwazim yani layê me li vir were berdan yani em li vir derê ne. Ez naxwazim yani bişinin Sûrê. Yani mihamî der yani kanin me re harikin layê me li vir were berdan. Di roja sêzdê mijdarê da li navçeya Çeşmeyê ya İzmîrê bota lastîk ku 11 penaber lêbûn dema dixwestin derbasê aliyê Yunan bibin ji ber firtoneyê binav bû. Di bûyerê de 5 koçber canê xwe ji desta, 6 koçber jî rizgar bûn. Cinazeyê 5 koçberên ku di deryaya Egeyê de canê xwe ji destan pêşî ji bo vê nexweşxaneya Çeşmeyê hatin anîn. Cinaze ji vir ji bo tibba edliya Bucayê hatin şandin. Ger malbat û xizmên wan xwedê li cinazeyê koçberan dernekevin wê ew li goristana bêkesan ya Bucayê bên defin kirin. Qurbaniyên bûyerê wiha ne. Di Sûrî, jinikek û ciwanek ji Hesekî, du Yemenî, dayîk û zaroka wê ya du mehî û penaberekî Filistînî. 6 penaberên ji bûyerê rizgar bûn ji bo navenda vegerandina penaberan a Harman Dalıya İzmirê hatin şandin. Piştî kar û barên fermî wê 3 penaberên Sûrî, yek Filistînî û 2 penaberên Efrîqî bo welatên xwe bêne dersînor kirin. اعتراض نکردن هفت روزات و دپورت کردن شنو ولاتی واناکی هم حکومت ترکیه جی و مخالفت ترکیه جی لسر پنابرین سوری بتایبت اصلا گاج وارد دخیل گله کرد و پنابرین سوری جی برای خودان اروپا Penaberên ku biriyên qaçax hewl didin derbasê aliyê Yunan bibin, dema tên girtin ji bo vê navenda hêzên ewlekariya peravan tên anîn. Nişteciyên Çeşmeya geştiyariyê bi gilî û gazincin û dixwazin pirsgirêka penaberan bêçareser kirin. Ez vê bûyerê doh ji televizyonê hîn bûm. Lê penaber tim tên û diçin. Heta zêde tên vir. Em bi tundî li hemberî hebûna penaberanin. Lewra ez her rojê tê me vê derê û dibînim ku hêzên ewlehiya paravan her rojê hejmarek penaberan desteser dikin. Êdî em gelekî aciz bûne ji xwe hikûmet bi berpirsyariyê tevgerê nake. Em jî vira dixebitin yanî divînin ji bota tên botê wan hene cara heye pe batmiş dibe ji mesayê demirên jî nav de hene. Em jî hezmarek ku miltecî aha ew bên ew jî sonuçta însanin. Li İzmîrê derdora 25,000 penaberên Sûrî dijîn. Di heyama dawî de beriya zivistanê li ser behra Egeyê li vû tevgera penaberan zêde dibin. Niha li hemberî me girava Kiosê ya Yunan heye û bes 15 kilometre dûrî navçeya Çeşmeya İzmîrê ye. Ji loma jî ev xal ji bo penaberan
هم دبه جê hêviyê هم jî dibe goristana wan. Lê penaber hemû zor û astengiyan jî din berçavê xwe û bi xewna Ewropayê dixwazin derbasê aliyê Yunan bibin. Omer Sönmez, Rûdaw, İzmir.